Ji Efrînê Raxib Hec Hesen endamê Xwecehê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî bi me re ye. Dem baş e Kak Raxib. Dem baş e. Kak Raxib derbarê va bûyerên vê dawiyê li bajarê Efrînê çêbûyî destpêkê de ez dixwazim bipirsim li ser wergirtina ruxsetê ji aliyê partiyên din ji kantona Efrînê. Çi partî heta niha ruxsetê ji xwe wergirtine û çi partî negirtine? Alo. Belê, belê fermo kak Raxib. Dem baş e. Dem baş. Berî bi heyvekê berî bi heyvekê xeber dane me wek Encûmena Niştimanî Kurdî û ji me re gotin em mendûbê ew ê destayê hundirîn e Wezaret Daxiliyê ji bo Sergirtinê ruxsetiyê Encûmanê Niştimanî Kurdî û hemû partiyên di encûmanê. Me piştî demekê serdanê Wezaret Daxiliyê kir û Encûman Zekonsaz, Meclis Teşrî'ê. Me jê re me nîqaş kir di wir de qanûnê ruxsetê partiyan û encûmanê. Me got em li vir wek Encûmanê Niştimanî Kurdî em tu selahê me tune em ruxsetiyê ji kesê bigirin. Em girêdayîne bi Encûmenê Niştimanî Kurdî li Qamişlê wek ew ê biryar biryarê Emanê Amê ye. Eger Emanê Amê biryar stand û got ruxsetiya bibin em ê bin. Ji xêrî wê em nikarin bibin. Û her partiyek di hundir encûmanê de jî hewl civînê xwe bû. Got em wek encûman wek partî em nikarin hemû sekretêr û rêberiyê me li Qamişlê ne. Eger ji Qamişlê wan re ruxseti girtin em li Efrînê digirin. Belê. Yanî Kak Raxib, hûn partiyên di nav Encûmena Niştîmaniya Kurdî de win ruxsetê wernagirin. Baş gef li we hatiye dayîn, mohletek ji wer hatiye tehdîdkirin eger win ruxsetê wernegirin wê ofîsên we wê bên girtin û belavokê we, rojnameyên we wê bên qedexekirin. Win ê çi bikin? Wê wilo bi serê we bê yan çi? Na em ê xebatê xwe yê siyasî em ê bikin bi aştiyane, em ê bixebin diyalogê, em ê diyalogê bixwazin û me ji wan xwest me got ji encûmanê zekonsaz me xwest me got belkû hûn li vê biryarê vegerin û li vê qanûnê vegerin, em vê qanûnê xizmetê dozê kurdî li Sûriyê dike lê nake. Me ev jê xwest me got yanî hûn ê tecîl kin, bişoxin vê biryarê an jî lê vegerin. Û tadîlat me tê na tiştê tê xwestin ne li gor vê rewşê Sûriyê ye, ne li gor rewşê Rojava ye. Me jê xwest ew ê qanûnê vegerin. Belê. Baş yanî hûn bi hêvî ne hûn ê bigihên encamekê kak Raxib di van guftûgoyê we de yê ku hûn ê dawe dawe bikin ku pê ra bin? Biborîne dubare ke pirsê xwe. Min got yanî win bi hêvî ne win bigihin encamekê di va daxwazên we ê guftûgokirinê. Walla em bi hêvî ne ku gulpa vegerin û biryar yanî ne tenfîz nebe vê biryara û ne encûman û ne nivîsgehên partiya werin girtin li bo Kostê xwe temsîlê nîvê Rojava dikin. Mana temsîl ew e nîvê Rojava kostayê siyasî tatîl be ê xizmetê dozê kurdî bike lê na. Em wê jî pirs dikin ji heval dixwayê Rojava. Yanî di nerîna te de çima wê li xwe vegerin? Yanî winê winê çi ji war bêjin? Yanî eger hûn ji war bêjin tenê ji bo berjewendiya miletê kurd li xwe vegerin û ev biryar xelet e çênabê. Hûn ê li hev bikin? Em dibên em li hev bikin di hemû warî de ne li vê qanûnê tenê, di îdarê de, di pirsê kurdî de, di gî de em ê li hev bikin. Dest min Tîfaqî Hewlêr ji wir de dest pê bikin û em ê dakevin. Ne ne hemû ew ê hemû pirsgirêkên kurdî li Rojava ne pirs pirsgirêkê rêvberiyê û hêza kontra. Belê. Kak Raxib, em herin aliyê ew yê ku endamê Tevgera Ciwanên Kurd jî yê ku hatiye girtin li bajarê Efrînê. Ew çawa hatiye girtin û sedemê girtina wî çi ne? Tu agahî li cem min tune, li borî ne ez Cengîz nas dikim lê agahî li cem min tune bo çawa tê girtin û li ku derê em nizanim. Belê. Belê zor spas kak Raxib Hec Hesen endamê xwecehî yê Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Efrînê tu me re bûyî.